Maratona dengdayna derve walad 27 mehe de despeker u hatta ne gulane devam bike. Gelek bajaran hel bijer jiburaya habkar binin bere xwadan jeheku hatiye diyar kirin. Evder, Sviçre'ye, Lezuri, Berin, Cenevre, gelek hel bijer jiburaya habkar binin bere xwadan jehe dengdayne. La Almanya'yı ji gelbe konvoya arabayan bere xwadan jehe sindukhen hel bijartine. Li Belçika'yı ji saatin seri sibehe dengdan despeker. Li Belçika, lise cihan sindukhen hel bijartine hatindanin. Gelek hel bijeran bere xwadan Brüksel, Antwerpen o hasılte. Li Paris'e ji bu dengdayne rezin direş çevun. Her vahalı Hollanda, Kanada, Norveç, Britanya, Rusya, Yunanistan ve Avustralya eji helbijeran bere xwadan jehe dengdayine. Li rexwe tevgerajinên kurd Avrupa eji bi daxuyaniyekê bang li helbijerên Avrupayê kir. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin. Ji bo helweşandina faşizma AKP û MHP çardeyî gulanê xwedî wate dîrokiye. Desthilatdariya faşîst AKP û MHP êrişî hebûna jinan êrişî civakê hemûyan dike. Em ê di sed sala peymana Luzanê de vê desthilatdariyê hilweşînin. Hêza hesasî ku vê yekê pêk bîne em jinin. Têkoşîna jinên kurd sîstema mêrserwerî û herî zêde jî Erdoğan'ı diktatör tersandiye. Jiberwe en bang li gelin Avrupa hemûyan dikin ku di navbera 27 Nîsanê û nehî gulanê de biçin ser sindûkan û dengê xwe bidin Partiya Cephan Kesk.